Seroki me veke 5 milyon peşenge insan ayı. Veke 5 milyon peşenge insan ayı. Eğer ku li seroki me ne gudari kirin 5 milyon insan bir tecehane kapine. Kesinlikle. Emci demokratiye dixwazin, emci vekhebiye dixwazin, emci barışê dixwazin, emci rêxistinê dixwazin, bira Erdoğan, Bahçeli, başçavê xwe vekin bira însan neyên kuştin. Me destê xwe daye hep, serokê me destê xwe daye wa soz dide, evana xwe bi dev dibêjin, bi gav paş ve dabêjin. Çima bi dev dibên, çima bi gav paş ve dabêjin. Gelê Kurd zarok nîne. Gelê Kurd di nava vê siyasetê de emrê xwe derbas kiriye, bira vana nebêjin, vana bira wekî masiya ji pêşiya xwe der. Em nika gotinê giran jî bibêjin, em di nava barişê de ne, em barişê dixwazin, em bi serokê xwe re ne, em bi serokê xwe re ne, em bi serokê xwe re ne. Bira tu kesik başka düşünce neke, gotinê serokê me avê bibin, avê bibin. Başka çare wî tune ye bi rastî. û em bekle jî nakin. Bes me bekle kir. Bes me gudarî kir, ev ya bira ji kuştinê xwe paş ve bide.